ایرو li paytexta Kezaxistanê Nursultan ango bi navê Asîtana ku beriyan hat naskirin, gera duwazdahan ji danûstandinên derbarê Sûriyê dest pê kirin. Wawiyek piştî gihiştina hemû aliyên ku vexwendin ji ware hatî şandin. Îro li Otêla El Ritz Carlton civînin du alî û sê alî di navbera her sê dewletên gerentor Rûsya û Tirkiye û Îran herwiha nûnerên rejîma Sûriye û opozisyona Sûrî û şandeyê navdewletî Ger Bederson û bi beşdarbûna nûnerê welatê Urdunê weke çavdêr û nûnerê Komîsyona Bilind ya Karûbarê Penaberan ya Serbinetewînê girtî ve herwiha Komîta Navdewletî ya Xaça Sor hatin encamdan. Ew ger bi civîna şandeyê Rûsî û Îranî bi serokatiya Alexander Lavrentiev, nûnerê taybetî serokê Rûsyê di Sûriyê de û Elî Esker Hacî, serokê şanda Îranî dest pê kir. û cêgirê Wezîrê Derveyê Tirkî Sîdat Onal serokatiya şanda Tirkî dike. Her li gorî daxuyaniyên Wezîrê Derveyê Rûsî Sergî Lavrov ku pêk anîna Komîta Destûrî ya Sûrî di nav dozên ku wê di gerê de werin gengeşekirin. Lavrov her wiha ragihand ku wê Komîta Destûrî di demeka nîzik de bi dawî were her wiha wê doza grûpên çekdar li parêzgeha Idlibê were gengeşekirin. Tê pişbînîkirin ku di vê gerê de wê danûstandin derbarî aktîvkirina operasyona siyasî were encamdan, da ku kar ji bo pêkanîna Komîta Destûrî dest pê bike. Her wiha proseya tevlîbûna çavdêrên nû ji bo operasyonê re û serbestberdana girtî û dîlan û radestkirina termê kuştiyan. Gera duwazdahan ji danûstandinên Nursultan wê siba roja înê bi dawî were û wê dawînamek ji danûstandinan re derkeve.